Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî dibêje ku heta niha ne rejîma Sûriyê û ne jî dijberiya wî welatî hebûna gelê Kurd qebûl nekiriye. Lewma ew dibîne ku zehmet e Kurdên Rojavayê Kurdistanê qebûl bikin ku rewşa wan vegere weko ya berî destpêka şoreşa Sûriyê. Barzanî di hevpeyvînekî de li gel rojnameya El Heyat a Londonî diyar dike ku ew ji aliyê Qaîdê ve wek armanc hatiye girtin. Lê tekez dike ku DAIŞ nekariye bigihêje wî, ji ber ku baweriya wî bi gel û hêzên wî heye. Di wê hevpeyvînê de Barzanî behsa şandina hêzên Pêşmerge ji bo Kobanê dike û razîbûna Tirkiyê li ser derbasbûna Pêşmerge ji bo Kobanê wek mizgîniyekî dide zanîn. Barzanî her wiha dibêje, Me ji Amerîka û Tirkiyê re gotibû ku em amade ne 3000 pêşmerge bişînin Kobanê. Lê berpirsên li Kobanê bi tenê hêzeke piştgiriyê xwestin. Derbarê gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê de Serok Barzanî got, Heta niha ne rejîma Sûriyê û ne jî dijberiya wî welatî hebûna gelê Kurd qebûl nekiriye. Lewma ez dibînim ku zehmet e Kurd qebûl bikin rewşa wan vegere weko ya berî destpêka şoreşa Sûriyê. Serok Barzanî li ser çareserkirina krîza Sûriyê di wî baweriyê de ye ku çareseriya siyasî zehmet e, lê çareseriya leşkerî gelekî zehmettir e. Derbarê daxuyaniyekê Wezîrê Derve yê Sûriyê de ku gotibû ew ê piştgiriya hin aliyan li Kobanê bike ji bo ku Mesûd Barzanî li wir bişkînin. Serokê Herêma Kurdistanê dibêje, eger ev daxuyanî rast be, wê demê bersiv ew e ku Muelim ji wê yekê piçûktir e ku Mesûd Barzanî bişkîne. Serok Barzanî ragihand ku sînorên rêkeftina Sykes-Picot xêz kirine ne sînorên resen in û niha sînorên nû li navçeyê bi xwînê di navbera welatan yan di hundirê welatan de tên nexşandin. Derbarê serxwebûna Kurdistanê de Serokê Herêma Kurdistanê diyar dike ku piştî Şerê Cîhanê yê Yekemîn bê ku li Kurdan vegerin ew parçe kirin. Barzanî carek din tekez dike ku xwesteka wî ew e ku Kurdistana Iraqê bibe dewleteka serbixwe.